Sosyalîzmê de israr, di mirovbûnê de israr e. Enternasyonalîzmek nû bi sosyalîzmê pêngavê dide pêkanîn. Weke di dîrokê de bûye cardin sosyalîzm dikare bi raveyek zanistî ya rêk û pêk ve bê gihandin. Dema em roja xwe dinirxînin dê bê dîtin ku du serî ango rikdarên beriya niha heyî hatine derbaskirin. Niha jî dibêjin seriyên başûr û bakur an jî cuda bi têgeh dikin. Çiqas mirovatiya ku hinekî weke pergal xwe îdare dike, li hember kapîtalîzmê nerehetî dijî hebe, netew, çînên bindest û hawîrdorparêz jî di nav de divê para van hemûyan a şîrik bê dîtin. Di dîroka sosyalîzmê de heman weke enternasyonalîsta yekemîn e. Ya ku vê dixwe ser bi xwe ne ji netewekê, yekîtiya karkerên ji hemû netewan û ji vê jî zêdetir sazkirina yekîtiya pêrdozî bû û ya rast jî ev serxist. Enternasyonala duyem hinekî din xwedî damezrîniyeke girseyî û bidestxistina desthilatiyê bû. Lê ew ser nexist û ji xwe ji ber vê serdemê hat derbaskirin. Şûna vê enternasyonala sêyemîn ku pêşketî jî Enternasyonalîzma sosyalîzma dewletbûyî bû. Lê wê jî dewletbûn xirab bi kar anî û ji ber ku pêwendiya sosyalîzmê ya bi dewletê re rast çareser nekir, derbas bû. Belê, niha pêdivî bi damezrandina enternasyonaliyeke nû heye. Ji xwe asta nîqaşên heyî jî her ku diçe vê dixe rojevê. Divê enternasyonaliyeke sosyalîst a çawa çêbe? Enternasyonaliyeke sosyalîst a bê damezrandin, pêwîst e bi gelemperî di asta gerdûnî de rewşa mirovahî, sosyalîzmek bi bername ya li gorî her netewê, heta parzemînê û herêmê hatiye sazûmankirin û heta ji bo her netewê di nava netew de li gorî çînayetî hatiye sazûmankirin esas bigire. Ango ev tê wateya pêvajoya Ji nû ve damezrandinê û ev jî di rewşa qonaxan de ye. Ji xwe rêgeza sosyalîzmê jî ev e. Wexta li cihekê qonaxek hat sazkirin, dikare li her cihek din jî qonaxek din bê sazkirin. Mînak pêvajoya Yekîtiya Bîrdozî, pêvajoya dewletbûnê, ji ber pirsgirêkên ceribandinê pêvajoya derbasbûnê, pêvajoya ber bi sosyalîzmek hîn tenduristî ve çûyîn bê hesibandin. Divê ev ecêb neyên dîtin, dê ew berdewam bikin û biçin. Ya girîng pirsgirêkên sosyalîzmê di nava rojaneya wê de rast girtine. Ew bi xetên giştî ve dikare weke sosyalîzm û dewlet, sosyalîzm û pêşveçûn, sosyalîzm û dilxweşî, sosyalîzm û pirsgirêkên netewî, sosyalîzm û çand, sosyalîzm û aborî, sosyalîzm û sosyalîzma pêkhatî, sosyalîzm û utopya, sosyalîzm û zanist, sosyalîzm û ol, sosyalîzm û malbat, sosyalîzm û jin, sosyalîzm û mafê çarenûsa xwe bi xwe rêvebirina netewan, sosyalîzm û demokrasî, sosyalîzm û peywendiyên partî bên rêzkirin. Neçar e ku ev hemû ji nû ve bêne nîqaşkirin. Ango bîrdozeya sosyalîst bi xwe jî dikare weke têgeh ji nû ve bê sazkirin. Piştî her ku çû ev têgeh zelal bûn dikare bi bername bibe, piştî bi bername bû dikare ji nû ve bê birêxistinkirin û divê derbasî çalakiyê bibe. Wê pêşkeftina misoger bi qonaxên wisa re çêbin. Dibe ku niha rewşek wisa pir bi îdia tune û hinek nîqaşên teng û seranser hene. Lê her ku biçe wê heman weke enternasyonalên yekemîn, duyemîn û sêyemîn ya çaremîn û pêncemîn jî pêş bikeve. Wexta em bîrdoziya sosyalîst, desthilatbûn û polîtîkbûna wê bi xalên giştî we digirin dest, niha em dikarin li rastiya xwe vegerin. Em li vir têgeha polîtîka jî ronî bikin. Yeqîn dikim mijarek hûn pir zehmetî dijîn jî polîtîka ye. Weke ku we polîtîka mîna têgeh pênase nekiriye, rewşa pêşketinek polîtîk jî zêde nas nakin. Ya rastî ji bo bîrdozî jî rewş wisa ye. Min hewl da têgeha bîrdozî ronî bikim. Her kes dikare di pêşkeftina xwe de bibîne ku hûn çiqas dikarin vê tê bigihin, li gorî xwe encam derbixin û hêza we. têrê dike xwe bi bîrdozî bikin. Lê min ev jî pir vekirî got, heta hûn pêşkeftina bîrdozî saz nekin nikarin ji heywanbûnê rizgar bibin. Her wiha ev civak jî xwe bi bîrdozî neke nikare ji belavbûnê rizgar bibe. Civakek bi bîrdozî misoger nikare xwe ji civakbûnek hoveber, nexweşî û rûxiyayî rizgar bike. Pênaseya wê ya ji bo kesekî jî hatî kirin bi heman şêweyê ye. Hûn dev jî berdin, bi serê xwe yê hoveber û qerîzeyên xwe ve şoreşê bikin nikarin xwe jî bidin jiyîn. Hemû hêz û mezûnbûna min çavkaniya xwe ji awakirina min a bîrdozî digire. Ji xwe rewşa min a bîrdozî ku pêş de ye min dike rêber. Asta rêbertiya bîrdozî ji ber ku rastiya civakê hat dahûrîn, nexasim dahûrînên me pêkana afirîneriya sosyalîzma zanistî ne, ez jî hîn bihêztir kirime. Bi temamî bîrdozî ne û wexta bîrdoziyek wisa bi polîtîkbûnê re jî bê meşandin dê ev bibe hêzeke pir mezin. Vaye ger li vir polîtîka bê pênasekirin, qonaxek ji bîrdozî ber bi civakîbûnê ve derbas bûne. Polîtîkbûn jî fikra bûyî hêz e. Rêxistinbûn e, bûna propaganda û bûna malê civakê ye. Rêbertiya bîrdozî fikra ku ji bo civakê hewce derdixe holê û wê li ser hîmên rast pênase dike. Ji vir û şûn ve pirsgirîka wê ya birfirehbûnê bi rêxistinbûnê re tê çareserkirin. Navendên rêxistinî, kargeriyên rêxistinî di encamê de bi qasî karî girseyê tevlî xwe bike vediguhere hêzê û ev jî polîtîkbûn e. Me polîtîkbûna ku bîrdozî hewce dibîne di bingeha danasînên bernameyê de bilêv kiribû. Ger bi girseyî be, Ev jî bi rêxistinê dibe û dema rêxistin vê dike jî serî li çalakiyê dide, çalakî dikare hem di asta leşkerî hem jî siyasî de bin. Ya rastî em dikarin bi çekbûn û bikaranîna çekên agir weke polîtîkbûn binirxînin. Yekser vê jî bêjim. Leşkertî jî tam polîtîka ye. Heta leşkertî raveya polîtîkbûna lêhûrbûyî ye. Bila ti kes leşkertî weke saziyek ji polîtîkayê qut nebîne. Asta polîtîkaya zêdetir hûr û kûr şêweya ku bi çek û leşkertî tê kirine. Leşkertî polîtîkaya pêşketî ye. Ti xizleta wê ya ji polîtîkayê cuda şûna wê bigire nîne. Ya rastî polîtîka jî fikir û bîrdoziya pêşketî û lihêrbûyî ye. Hîn zêdetir şêweya fikrê ku bûye malê civakê ye. Mînak, dema em di çarçoweya rastiya kurd de digirin dest, Derdikeve holê ku pêdiviya Kurdan a bûna netew û rizgariya netewî heye. Ji bo rizgariya netewî pêdivî bi rêxistinbûnê, ji bo rêxistinê redkirina rêxistinbûna mêtîngerî û dewletê û ji bo vê jî pêdivî bi çalakiyê heye. Ango neçar e bibe rêxistinek çalakger. Niha ev danasînên bîrdozî ne û em jî van danasînan pêk bînin. Pêşî em partiya vê damezrînin. Paşî rêxistinbûn û çalakiya wê pêş bixin. Di encamê de ya derdikeve holê polîtîka ye û hêzek polîtîk e. Berjewendiyên bingehîn, pêşbîniyên bingehîn dibin hêza heyberî. Ango tu bipirsî min çiqas da gel, çiqas rêxistin ava kir, çiqas derbasî çalakiyê kir û pêwîstiyên wê jî bi cih bînî. Di vê manê de tu dibî polîtîk. Di encamê de polîtîkbûn weke gelek ji we dizane ne ziman dêrî jî ye. Te çiqas girse bi rêxistin kiribe, çiqas mirov perwerde kiribe, çiqas birêvek biribe tu ev qasî polîtîk î. Têgehên weke berjewendiya netewî yên giştî, dewleta netewî, şoreşa netewî weke bîrdozî tên ravekirin û bi bernameyan ve tên girêdan. Ya peyra pratîk e û ji vê re jî taktîk tê gotin. Propaganda bikin, pêrêxistin bikin. Yek du xwepêşandanan li dar bixin. Çend çalakiyên mezin li dar bixin. Vaye ev jî pratîk e. Xebata polîtîk e û polîtîkbûn e. Ger hûn vê bikin hûn ê polîtîk bin. Di vê watê de polîtîkbûn veguhertinek hêzbûna ji bîrdozî û ji rastiyên vê ye. Di sosyalîzmê de israr, di mirovbûnê de israr e.